Hûn li pişt min grafîkekê dibînin. Çima me ev grafîk ji we re anî ser ekranê? Ji ber ku niha eniyeke nû hatiye avakirin bi navê Eniya Kurdistana Sûriye. Teze ava bûye. Ji ber çi ava bûye? Ji ber van pêşhateyên dawî yên ku li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê çêdibûn hatiye avakirin. Bi taybetî piştî heştê vê mehê, piştî ku rejîma Esed têk çû û Esed jî reviya Mosko. Programeke siyasî destûrek amade kiriye vê eniya nû. Program gelekî dirêj e lê gelekî girîng e jî hinek xalên wê me ji we re anîne ser ekranê hûn ê bibînin çi ne mesele. Ev eniya nû çi dixwaze? Kurdistana Sûriyê perçeyeke ji Kurdistana mezin e li gora destûr û programa vê eniyê. Herêma Kurdistana Sûriyê were avakirin. Sûriye welatekî federal e. Dîn û dewlet ji hev were cudakirin. Li Sûriyê hemû mafên gelê Kurd yên hebin ku li gora destûrê wê werin parastin. Herêma Kurdistana Sûriyê wê di nava sînorê Sûriyê de be. Kesayetiyeke Kurdî Sûrî ya serbixwe hebe û ji bo her projeyeke siyasî divê weke bingehekê were girtin. Ev enî her wiha dibêje, nasnameya çandî, dîrokî û civakî ya Kurdî li Sûriyê divê were parastin. Zimanê Kurdî li Sûriyê li kêleka zimanê Erebî jî zimanekî fermî be. Siyamend Haco, Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê ku roleke gelekî mezin di amadekirina vê projeyê de lîstiye, ji Berlînê ji Almanya li gel min e. Kek Siyamend dema te xweş be, bi xêr hatî. Dixwazim destpêkê ji mesela destûrê dest pê bikim. Ev destûra ku we amade kiriye çiqas dikare li Sûriyê pêk were û çiqas îmkana pêkanîna wê heye? Dem baş kekê Dilbixîn. Çi heta çiqasî ev destûra yanî ev pêşniyarê ji bo xalê bingehîn yê destûrê pêk bên sermed mênê bi rastî. Em zanin hikûmeteke nû li Şamê hatiye ser desthilatê, ev hikûmeta ha Qelsa niha û gereke niha weke te got, te rast got, divê herê yek pêre guftûgo bike û yek daxwazê xwe bênê ziman. Di baweriya me de gelek wextekî gelekî hesas e, heke niha em tevgera siyasî kurdî ser hevdû de newin, nerîneke siyasî zelal nedine xuyakirin û neçin vê hikûmetê re danûstandinê nekin belkî piştî sê çar heyvedî dereng bê. Em dizanin îro sê grûpê esasî di Sûrî de hene, leşger in, yek jê Hêzê Sûrî Demokrat e, ji aliyê dî ve Artêşa Azad e ya tabiê Îtîlaf û tabiê Tirkiye û Tehrîr Şam e. Tehrîr Şam xuya tê ser dikeve û hêza qewîn e û ew Şamê bi rê ve dibê hikûmeteke nû temsîl kiriye, divê em herin pê re biaxivin. Em nizanin heta çiqasî Em wê wê Heyet Tehrîr El Şam xwe dûrî herêmê Kurdî bike, bi behweriya min de heke têkilî pê re nebin, levhatinek niha çênebe, cihê xwe bigirin pêşerojê bê çawa Artêşa Niştîmanî ya Azadî ya teb'ê Tirkî hicûmî herêmê Kurdî dike ew jî wê hicûmî herêmê Kurdî bike. Loma gelekî gelkî giring e Em îro ser hev de werin, em îro tevgera siyasî kurdî wextekî zû em lev bicivin û nerîneke siyasî hevbeş yek dengî herin vê desthilata nû re guftûgo bikin. Kak Siyame, tiştekî din, meselen nimûneyeke welatekî din heye weke Sûriyê meselen ku em bibêjin ev destûr yan jî projeya ku we amade kiriye li wan welatan jî hebûbe? Gelek numune hene kekê dil bixwîn. Weke? Mesela mesela Bakurê Îtalya numuneke. Zû Tîrol dibêjinê Bakurê Tîrol ev numuneke. Wekî dî Kosovo numuneke. Yanî hemû welatê federal karin bibine numune. Yanî zanê gelek rengê federaliyê heye, gelek rengê Welatê ne navendî hene hemû cuda cudabûnek heye bas dikarê ji wa te jî ba fêr bibê tu weke mîsal bakurî Îtalya Zûtîrol yanî başûrî Tîrol li wê dê gelekî balkêş e Îtalya welatekî navendî ye bas. Herêmeke autonom heye, hijmareke mezin ji Elmanya li wê dê herêmeke wayî autonom heye, parlamentê wa heye, ew parlamentê xwe birêve dibin. Ev karê bibe nimûnek, heke tu bêjê baş e Sûrî, beşê mezin Sûrî wê navendî be, bes herêmeke autonom, Kurd hijmareke mezin, herêmeke girtî Kurdî heye, hijmara herî mezin tê de Kurd in. Ev karê bibe nimûne. Wekî dî Makedonya heye. Bakurê Makedonya li wê dê hijmareke mezin Elbanî ne, sedî sih miletê vê vî welatî Elbanî ne û grûpa herî mezin sedî dor 65 Makedonî ne. Gelek mafê Elbaniye heye, ew xwe bi rê ve dibin, di hemû Dezgehê hikûmî de sedî kêmayî sih divê Elbanî bin. Ev jî karê bibe mînak. Gelek mînak êdî hene. Wek em got Kosovo jî mînake baş e. Ez bawer dikim yanî me me weke Eniya Kurdistan yanî berê Kurdistana Sûrî me gelek pêşniyar kirine çawa Sûrî bi çi rengî federal bê, çawa mafê Kurda werine parastin û çawa ev herêma yekgirtî ya Kurdî were îdarekirin. Bes girîng e ne em tenê vê bêjin, baweriya min de divê tevgera siyasî Kurdî giştî PYD, Encûmena Nîştîmanî, em û alî nedî jî hene. Yanî gelek cara behsa PYD û Encûmena Nîştîmanî tenê tê kirin. Bes teref nedî jî hene. Ev hemû divê em ser masekê rûnin û em guftûgo bikin. Baş e ev metirsiya heye. Em ê çawa karibin xwe biparêzin û baş e daxwazê me ji hikûmeta nû wê çawa bin. Em gelekî zeîf in heke teko teko em têkiliya vê hikûmeta nû re bikin. Yek dengî ez bawer dikim em ê karibin kêmayî maf nexwe biparêzin û nehêlin ev herêmê dî jî weke Efrînê û Serê Kaniyê berdista herin û ev hêzê çekdariyê Ereb çi yê Heyet Tehrîr Şam bê çi yê Ertêşa Niştîmanî Azadî bê ku em nexwazin derbas bin divê em xwe nêzîkî hevdû bikin û em wextekî zû bi yek dengî bi Şamê re guftûgo bikin. Qet tu hevdîtin yan jî tu destpêşxerî ji bo wê yekê heye ku aliyên Kurdî berî biçin Şamê li hev bikin? Zanê kekê Dilbixwîn yanî ev metirsî li cem me hebû. Yanî me dizanîbû wextekî Bêhtir metirsiya me bi rastî ne ji heye Tehrîr Şam bû. Zanî ev bûyerê li Sûrî bûn ku Tehrîr Şam wisa zû Heleb û Şam û yanî hate ser desthilatê ez bawer dikim ne di hesabê kesî de bû. Bes metirsiya me ew bû Artêşa Niştîmanî Azadî bi alîkariya Tirka herêmê Kurdî çi Kobanî û çi Cizîrê wextekî wê derbas bibe. Loma jî berî salekê me xwe pêşverî kir, me hemû partiyê Kurdî me daw kirin Encûmena Niştîmanî, PYD û partiyê PYD re me got girîng e em lev rûnin. Nehatin bi rastî. Yanî me bi alîkariya Wîzareta Derve ya Elmanî, Wîzareta Derve xwe dabû ber mesrûfa vê civîna ha, bes ne Encûmena Niştîmanî hat û ne PYD hat. Sê partiye tenê hatin wî wextî de civîna pêşî me li Silêmaniyê kir. Destpêkê me dixwest li Hewlêrê bikin, çênebû em çûne Silêmaniyê me li wê dê civîna pêşî kir. Bes sê partî tenê hatin. Her du alî jî Encûmena Niştîmanî û PYD jî ser ragihandinê dibêjin em dixwazin danûstandinê kurdî kurdî vegerin em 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 dixwazin va danûstandin bikin bes bi rastî wexta tu dibêjî ya werin em ser masekê rûn vê nakin. Yanî ne cidî ne di va danûstandinê her du alî jî û aliyê siya behwer dikim hijmarek ji we heye ew jî ne cidî ne ji ber me hijmarek ji partiyê ne di her du Berade ne me ew jî îdia kirin heta ew jî nehatin yanî gelekî mişkileke mezin bû em tevgera siyasî kurdî nikaribin pev re biaxivin jî û em ne hazir bin pev re rûnin ev mişkileke mezin e yanî weke got piştî Silêmaniyê me li civînek li Viyêna kir dîsa hejmarek ji partiya me daw kir dîsa gelek ji wan nehatin vê carê şeş partî hatin û cara talî berê Kursana Sûrî me li Elmanya ragihand hejmarek ji partiya û civaka sivîl hatin hazir bûn me got pêwistiyê tevgereke Kurdî hebê bê alî bê yanî em zanin Encûmena Niştîmanî ne serbixwe ye heta hedekî tesîra Tirka heye li aliyê dî. Yanî tabiî Partî Demokrat Kurdistana Iraqê ye û PYD jî tabiî PKK ye. Ev her du alî ne berjewendiyê Kurdê Sûrî diparêzin, her du alî jî girêdayî ne Kurdê Sûrî berjewendiyê alîk berjewendiyê PKK diparêze, aliyê dî berjewendiyê Tirka û Partî Demokrat Kurdistana Iraqê diparêze. Pêwist e tevgerek hebe bêje berjewendiyê Kurdê Sûrî ser her tiştî û niha girîng e Tev li va mişkilê me hene divê em lev rûnin. Divê em em heke em lev nerûnin pêşe roja me ez dubare dikim Efrîn û Serêkaniyê. Belê. Kak Siyamed, mesela te behsa tu li Ewropa dimînî û gelek lobiyeke baş yanî hejmareke gelekî mezin ji Kurdan li Ewropa hene, komele hene, sazî hene, parlamenter hene. Mesela di van rojên gelekî girîng û hesas de hûn kesên ku li Ewropa dimînin, Dikarin çi bikin ji bo pêşeroja Kurdên Rojavayê Kurdistanê? Ez bawer dikim berî her tiştî tiştê em bikin divê em têkilê xwe yê dîplomasî xurt bikin. Ji ber lo berê Kurdistana Sûrî komîteke têkiliyê derve ava kir ji bo vê danûstanê dîplomasî bike. Ez bawer dikim vê pêleha gelekî pêwist e em karekî dîplomasî xurt bikin. Hûn zanin Wezîra Derve ya Elmanya çawa ev Heyet Tehrîr Şam Şam kete distê wê de got divê mafê mirov û mafê kêmnetewa werê parastin. Ev gelekî giring e. Berdewam em em têkilî bikin bi bi çi bi Ewropiya re bê çi bi Amerîkiya re bêjine wa divê mafê mirov û mafê kêmnetewa û mafê Kurda werê parastin Sûriya pêşeroj. Ev kesê nû hatine ser desthilatê yanî dixwazin niha îtîrafek wa werê kirin. Loma jî gelekî girîng e bi va danûstanî dîplomasî Ewropî û çi Amerîkî ji wa re bidine xuyakirin. Heke hûn bixwazin em em we îtîrafekê we bikin divê hûn mafê Kurda jî biparêzin, mafê kêmnetewê dî hene Sûrî de biparêzin û mafê mirova werê parastin. Ev belkî yanî dextekê li wa bikê kê mayî rûyê xwe rast nedine xuya kir ji ber em dizanin bingeha ve qayda ye û û îslamî ne xeter in behoriya me de yanî em vîdyo hûn hemû dibînin grûpa netendrew li Şamê hene û û metirsî heye ev grûpa ha li eslê xwe vegerê û siyaseteke hikûmeteke îslamî dijî mafê kêmnetewê Sûrî de heye ava bike, loma jî girîng e niha dextek li wa bê û ez dubare dikim em Kurd divê em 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 vî wextê vî wextê ha em em hay jê hebin heke em siyaseteke rast nekin û destê xwe nedine hevdu metirsîke mezin ser Kurdistana Sûrî heye. Kak Siyamend, li gor zanyariyên li ber destê te çend kes çiqas Efrînî vegeriyane cihê xwe piştî van bûyeran? Ez alim hevalê Encûmena Niştîmanî dibêjin 150,000 vegeran. Esas jê re nîne. Yanî li gor hegayê me û hevalê me hene ser sînor û me weke partî me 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 hejmarek ji xelkê Hevalê me çûne îstiqbala wa kirin û ew anîne Efrînê ji ber gelekî giring e xelk vegerine Efrînê. Li gor agahiyê me ne zêdetirî şeş heft hezara vegerane Efrînê. Ev hejmara mezin ku tê gotin esas jê re nîne. Bas behoriya me de PKK yanî PD wexta herêm teslîmî weke şaba teslîmî Artêşa Niştîmanî Sûrî kirin gotine xelkê Werine Reqqa, birine Tebqa, bes ew berê wa nedane Efrînê. Gereke berê wa dabane Efrînê. Heke berê wa dabane Efrînê rast e wî 150,000 hebane, bes xelk li Tebqa di stadyon de hiştine û gelek kes penaber in Cizîrê. Ev kesê ha bi rastî karin vegerine Efrînê. Rast e hijmarek ji xelkê hate girtin yê vegeran, ew ê Çûne leşgera PD yanî leşgera neçarî ya HSD ew hatine girtin, em zanin kesin ji ve hatine girtin xort girtin û kesê têkiliyê wa PD re hebûn ew zehmet e. Ez bawer dikim baş e ev kesê ha nevegerin. Bes kesê ti têkiliyê wa PD re nebû, îdara PD re nebû ev kesê ha bi rastî karin vegerin. Bes hijmara hijmara 150 esa jê re nîne ev dixwazin bidine xuyakirin. Ku ku xelk divegerê Efrînê ne wisa ye. Ez hêvî dikim ehlê, ez bang dikim ehlê Efrînê, êl Cizîrê mecalekê bibîn, herine Efrînê, ji ber çênavên bihêlin ev guhertina demografiyê Tirk dixwazin bikin berdewam bê û niha mecal heye xelk vegerê û nizanin va salê talî gelekî zehmet bû ehlê Efrînê vegerin vî wextê ha yekêk îstiglal bike û ez hêvî dikim kesê me yê yê 40 kursana Iraqê bin Em zanin rewşa wa jî gelekî nebe ew kesê Efrînê got karibin vegerin û yê li Cizîrê li mentîqê dî jî vegerin Efrîn. Mala te ava. Gelek spas Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadî ya Kurdistanê ji Almanya ji bajarê Berlînê. Spas xweş.